Bajarê Hesekê di aliyê xwe yê xerbî de, qismê xerbî em bêjin cunûb, aliyê cunûb de ew di neqaba rejîmê û DAIŞ de sîraek heye ji bo xatirê kî ser bikevê. Ji ber hêza DAIŞ'ê ji aliyê mantiqê em bêjin Şedadê û mantiqê Dêrê wana tên. Li wir şerekî mezin nabêne her du fesaîla de her du qisma de heye. Yê me weke rêveberî beşê aliyê destê me de yê ku berîn hat destê me de û hinek mantiqên nû jî ketin destê me de weke Ezîziyê wana. Ev manatiq bin hîmayeta me de ne, ev manatiq amin in, parastina wan tê kirin. Di pêşerojê de eger em bibînin inu DAIŞ yê nêzîkî va herêma bibê, amadekariyên me hene jî ku em DAIŞ giştî ji bajarê Hesekê derxin û em bajar bikeve bin destê gotiye bikeve bin sarê birê xweser demokratîk de. Ser vî esasî niha rewşa Hesekê di vê qonaxê de ye, di alîkî de şer navbe rejîmê û DAIŞ de ye, di alîkî dî de jî herêmê ku di bin destê kênê parastina gel de û asayîş tê de ewlekariyê dimeşêne û gelê ku di wê herêma de çi Kurd in, Ereb in, Siryan in ew jî di jiyanekê de gotî aram de derbas dibe.